Jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî îro dîsa hêrsa xwe, vîna xwe, îrada xwe pêşkêşî cîhanê kir. Bi vê çalakiya ku îro di qada herikîn bi bangawazî ya ku KJK'ê bang kir û di bin dirûşmeya Rojekê bi jiyana azad re diyalog, îro roj dîsa jinên me herikîn qada. Ji bo dîsa ku bi salan in 26 sal berxwedanî tekoşîn li pê xwe hişt ya ku ji bo azadiya Rêber Apo daxwazî, ji bo azadiya Rêber Apo helwest. Îro dîsa jina azad ev ispat kir û hevaltiya xwe bi Rêber Apo dîsa da diyarkirin. Hevalên hêja, bi salan in serokên me Rêber Apo di bin siyaseta tecrîdê û qirkirinê de ye. Bi komplekî reş, tarî, bi destê dewleta Tirk û dewletên navnetewî xwestin Rêberê gelê Kurd têxin nav çar dîwaran. Xwestin Rêberê gelê Kurd, Rêberê mirovahiyê ji gelî wî qut bikin. Lê tam eksî wê, Rêberê gelê Kurd, Rêberê mirovahiyê ew çar dîwar qulab dû kir dibistanekî bi fikr û ramanê xwe. Felsefeyek afirand di wê zindanê de. Felsefeya ku îro roj Jinên Kurdistanî bi giştî xwe ser ava dikin û diafirînin. Felsefeya jin jiyana azadî, cin jiyana azadî. Di eynê wextê de felsefeya netewa demokratîk ya ku jin pêşengtiya wî dike. Rêberê me ev felsefe ji me re pêşkêş kir. Netewa demokratîk ya ku hemî gelan di nava xwe hemêz dike. Û hemî gelan jî nava xwe de qebûl dike û diparêze. Hûn xeyal dikin ku ne ji vê felsefê ba, felsefeya biratiya gelan, netewa demokratîk wê îro çima sîrê me bana jî? Îro roj di Rojhilata Navîn de rewşekî pir krîtîk derbas dibe. Rojane em radibin ser komkujiya, qetilkirinê. Kes hevdu qebûl nake. Ser kuştina hevdu jiyan dikin. Piştî hilûşandina rejîma Be'es gel ne li hêviya vî tiştî bû, gelê Sûrî bi taybet li hêviya ku bi hevdu re jiyan bikin. Lê îro roj em rojane qetil'amên Elewiyan dibînin, qetil'amên Dûziya dibînin, komkujiyan jiyan dikin. Ev jî ji ber ku neqebûlkirinek heye, nehemêzkirinek jî hev re ye. Di eynê wextê de bêrêxistin û sîstem in. Nikaribûn xwe birêxistin bikin, sîstem bikin. Lê ê me felsefeyek me hebû. Rêberên me nexşeriyek ji me rê da, felsefeyek ji me re diyar kir. Îro roj bi saya vê felsefê. Jina azad pêşengtiya vê şoreşê dike. Bi saya vê felsefê em hemî gel bi hev re jiyan dikin. Rewşekî aram, aşîtî di herêmê me de bi hemî gelan re em bi hev re jiyan dikin. Lê dîsa hewldan heye ku heta nihaka jî vê felsefeyê binpêk bikin û vala derxînin. Lê bersivê gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî, bersivên keç û xortên wê, Di hemî berxwedaniyan de, di hemî çalakiya de diyar bû. Bi rojane êrişî herêmê me dikirin lê bersiva wan hat dayîn û heta vê kêliyê jî li ser sedê bersivê wan tê dayîn. Li ser bendava şehîdan bersivê van kesên ku çi rejîm bin, çi sîstem bin, çi hêzên desthilatdar bin, çi hêzên navnetewî bin, çi kesên dixwazin dest biavêjin proja me bersivê xwe dibînin. Ji bo wê jî jinên hêja gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî em ana di wextekî pir hesas de ne. Em nebêjin me her tişt bi dest xist. Na, heta nihaka jî felsefa me di bin xeteriyekê de ye û di eynê wextê de serokên me jî Rêberê Gelê Kurd, Rêberê Mirovahiyê hîn tecrîcî li ser xelas nebûye. Rast e bi hêza we, bi vîna we, bi israra we û bi taybet piştî hemleya ku beriya du sala ji bo Rêber Apo azadî, ji bo doza gelên Kurd çareserî, piştî du ev du sal ev hemleya li dar dikeve. Rast e bi saya wê hemleyê jî zextek ser dewleta Tirk bû. Ew hemleya ku dostên Serok Apo, gelên navnetewî yê ku ew jî dostên vê projeyê û Serok Apo nin, di eynê wextê de pêşengtiya jin ev hemle zextek li ser dewleta Tirk çêkir û ser hêzên navnetewî çêkir heta ku me karîbû em agahî ji Rêberê xwe bigirin û mesajên Rêbertî jî bigirin. Bi taybet di demên dawî de di 27 Şibatê de ku Rêber Apo mesajek ji me rê kir û banga aşîtiyê û civaka demokratîk kir. Lê ev tenê piştî wan mesaja ev tenê nebes e, heta nihaka jî hîn tecrîd ser Rêberê me heye, ji bo wê jî çi ji me bê xwestin em ê li vê de nerawestin û li vê de jî wê hêrsa me nesekinin. Em ê her di nava qada de bin, çalakiya de bin, di eynê wextê de em ê her tekoşîna xwe bilind bikin da ku em bigin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û em Rêberê xwe di nava xwe de bibînin. Ji bo wê jî wekî jin ji me tê xwestin hîn birêxistinkirin, hîn asta tekoşînê bilindkirin da ku em bigihêjin rojên azad bi Rêberê xwe re jiyan bikin. Bê serok jiyan nabe, jin jiyana azad.